Wezîrê Derve yê Rûsya Sergî Lavrov ragihand ku eger heye ku welatê wî jî beşdarî bike di avakirina devera aram li bakurê Sûriyê, eger hat û ev proje bi ser ket û devera aram hate avakirin. Wezîrê Derve yê Rûsya Sergî Lavrov beriya ku seredana Sînê û Vêtnamê bike, ji ragihandina welatan re got ku behsa devera aram tê kirin li ser bingeha rêkeftina di navbera Tirkiye û Sûriyê de ku li ser bingeha hemahengî û alîkariyê di navbera her du aliyan de hatibû îmzekirin. Lavrov tekez kir ku wan gelek kar di vî warî de kirine û avakirina deverên kêmkirina astê şer yan deverên aram ku her dem polîsên leşkeriyê Rûsî beşdarî tê de dikirin lê eşkere kir ku kesên leşkeriyê hemahengî di vê derbarê de dikin piştî wergirtina nerîna rejîma Sûriyê û Tirkiyê. Lavrov serbar kir û got ku tu lihevkirina Rûsî û Tirkî nîne derbarê kîjan aliyê Kurdî li Sûriyê terorist e di nerîna Tirkiyê de û metirsiya wê li ser ewlehiya wê heye. Lavrov diyar kir ku têgihiştinekî hevbeş bi Tirkiyê re nîne gelo kîjan aliyê Kurdî terorist e. Ji ber ku Tirkiye bi fikar e ji vê yekê, lê pêwîst e cudabûnekî peyda bibe û aliyê terorist li cem Tirkiye were diyarkirin. Her roj berpirsên Tirkiye radegihînin ku pêwîst e çekdarên pkk û baskê wê leşkerî li Sûriyê PYD ji vê devera sînorî pê re were kişandin ku bi gotina Tirkiye ew çekdar metirsî ne li ser ewlehiya Tirkiyê.